malbateka Arab dema ku dixwastin ji Efrînê Rojavayê Kurdistanê derkefin û berê xwe bidin Tirkiyeyê li çemê navbera Efrîn û Tirkiyeyê de binav bûn. Li gor agahiyên erkê ku malbateka Arab ji neh kesan pêk dihat dema ku dixwastin bi qaçaxî û birêyeke nerewa ji Efrînê berê xwe bidin Tirkiyeyê li çemê reş şeva çarşemê 24 meha heftan sala 2018 binav bûn û di encam da her neh jiyana xwe ji dest dan. Ew malbata Arab dema dawiyê de an ku piştî şerê Efrînê derbederê Efrînê bibûn û ji ber rewşa nearamiyê li Efrînê hewildan ji Efrînê derkefin. Li ji ber ku bi demografiya Efrînê nizanîbûn û bi taybet çemê reş yê li navçeya Raco û kûrbûna wê çemê bûne qurbanî û jiyana xwe ji dest dan û ta niha nehatiye naskirin ku ew malbat ji kîjan bajarê ne. Heman bûyer di roja yekşemê sê meha şeşan sala 2018 çêbû û 13 kes ji xelkê Efrînê dema hewl dan ji Tirkiye peneberî Ewropayê bibin, belema wan binav bûn û her 13 kes jiyana xwe ji dest dan û bi tenê çend kes rezgar bûn ku ew malbat jî ji ber şer û pevşûnan ji Efrînê raviya bûn. Ji ber rewşa ewlehiya Efrînê û tunebûna kar û binpêkirin ji aliyên grûpên çekdar yên derheqê welatiyên Efrînê têne encamdan, hejmarek ji malbatên Kurd yên Resen û Erebên derbider hewl didin ji Efrînê derkefin û berê xwe bidin welatên din.